Estaizu billah, Bismillah, ez dest bi axaftina xwe dikim bi navê Allah. Guhdarvanê bi rûmet. 6236 ayet ku Qur'ana pîroz, wehya îlahî ku hatiye nazilkirin ji alî Xwedê ji pêxember re aleyhissalatu vesselam, evana lazim e ev ayet temam bi zimanê însana, bi zimanê wî qewmî me ji wan re bibêje. Û di dunyayê de emel û riyê ku merû digêjîn Xwedê pir in. Lê herî emelê qenc, herî riya ku merû nêzîkî Xwedê dike ku merû wehya îlahî bi însan re parve bike, emrê însan bike bi qenciyê û nehiya wan bike ji xerabiyê. Vê münasebetê ez ê jî bi riya YouTube'ê hesabê min jî Zekî Korkmaz ya mala Zekî Korkmaz ez ê ji niha pê ve her mijar, her qonû inşallah ayetê Qur'anê ez ê bi zimanê Kurdî were parve bikim. Bi di derheqa ku Qur'anî Kerîm ku wehya îlahiyê herî tiştê qenc ew e ku merû wehya îlahî nesîheta însana bike, emelê qenc ew e Suretê Fussilet ayeta 33 eyn wa dibêje. Estaizu billah. Ve men ehsenu qewlen mimmen daa ilallahi ve amile salihan ve qale inneni minel muslimin. Ma gelo peyv û axaftina kê qenctir e? Paye bilindtir e ji peyv û axaftina wî kesê ku ji xelkê re qenciyê dibêje, xelkê vexwendî bal qenciyê dike, emrê însana dike bi qenciyê, nehiya însan dike ji xerabiyê û Qur'ana pîroz ji wan re parve dike û emelê salih dike. Û divê ez ji Mislimana me. Yek jî Sûrê Tewbe ya Beraet ayeta 71. Estaizu billah. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Vê ayetê de jî dibêje temamê mêr û jinên Misliman xwişk û birayê hevî menewî ne, têkildarî hev û dinê ne, gere bi hev qenciyê bikin, alîkariya hev bikin û emrê hev bikin bi qenciyê, neya hev bikin ji xerabiyê. Li mêj bikin, rojî bigirin, îtaa Xwedê û pêxember bikin, herî însanê ku îflah dibe ev kes e û cenneta Xwedê ji wan re hatiye amadekirin. Yek jî pekî însanê ku wezîfe ne ku wezîfa we çi ye, ew jî Sûretê Maîde ayeta 79 e. Estaizu billah. Kanu la yetenahewne an munkerin fealuhu lebîse ma kanu yef'alun. Dibe qewmê Benî İsraîliya kê çi bikiraya, kê çi zulm bikiraya, kê çi neqencî bikiraya, kesek têkilî kesî nedibû, emrê hev nekir bi qenciyê, neya hev nedikir ji nebaşiyê, bi serin vî awayî jî helak bûn. Ez jî ji bo xatirê van qenciyê hana ku ev dest xim, xêr ji min re were ku ev dinya fanî ye, em jî fanî ne, kengî hebe em ê bimirin, ku ev em tev rûspiyê hen riya Xwedê, ez ê jî vê wezîfa hanê pêk bênin, bi hêviya ku ez we re parve bikim, hûn jî serî heta binî lêgudarî bikin, çimkî ez ê kin lêxim. Dorê 5 deqa bimînin di xêr û xweşiyê de her emanetê Xweda bin ya Rabbî.